Belê her Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî peyamek bi vîdeoyê ji konferansê re şand. Îlham Ehmed diyar kir ku di vê qonaxa hestiyar de pêwîst e Kurd ji çarçoveya dirûşmeyan derkevin û hîn zêdetir li yekîtiya xwe xwedî derkevin. Her weke diyar kir ku gelê Kurd dixwaze em yek bin li ser yek berjwendî û paşeroja hevbeş werin gel hev. Ew nabe sedemê parçebûnê, berovacî wê ew sedemê dewlemendiyê ye. Li beramber her êrişek yan li beramber her rengê destwerdanê yekbûna sefê kurdî gelek girîng e. Bi taybet rêxistin û saziyên siyasî, her wiha rewşenbîr û zanayên kurd, Jin û ciwan navber hemiyan de gava ku yekbûna gotin, yekbûna nêrîn gava ku derdikeve yanî helwest gava ku derdikeve di vê çerçevê de êdî çi astengî hebin jî ji holê radibin. Ya Kurd ji çerçeva sloganê derdixîne em dikin warê pratîk de, em dikin warê çalakî de. Em dikin warê zanist û helwesta. Em bizanibin ku di vê xalê de 100% em serkeftî ne. Gelê Kurd îro ji me dixwaze ku em yek bin. Ji me dixwaze ku em ji çerçeva slogana derkevin. Ji me dixwaze ku nêrînê me çi dibin bila bibin. Divê ku em li ser yekhelwestî bêne gel hev. Li ser yekbercewendî em bêne gel hev. Li ser pêşeroja hevbeş em bêne gel hevdu ji ber ku ew dizanin tenê tenê anca bi yekbûna bi yekbûnê em bikaribin bigihînin armanca xwe. Bi yekîtî û îtîfaqê em dikaribin bigihînin armancê. Dervî wê.